pertûkê Dê Çewa Biye Misilman, Daner Doktor Omer Ebdulkafî, Wergêran Beyar Qerenî. Pêşekî, Hemd û sipasî bo Xwedêyê mezin û dilovan ew Xwedayê ayînê Îslamê daye me û bo me kiriye rêk bo jiyaneke aram û xweş û çaktirîn pêxember bo me hinartî ku Muhammed kurê Ebdullah ye silavên Xwedê lê bin. Îslam ayînekê temam û bê kêmasî ye. Vêca ew kesê xwe bi misilman dizanît ya pêtiviye li ser wî ew pêgiriyê bi wan merc û binemayan biket ewên Îslam li ser hatiye danan. Bi tinê misilman e li ser regeznamê. Ev gotine gelek ya berbelav e di nav çînên miletê me de û ramana wê jî ew e ku ev kesane li dîv merc û binemayên Îslamê naçît. Anku li dîv ferman û rênmayên Xwedê Teala naçît û dibêjît ez misilman im. Misilman li vî demî bi gelek curan diêne niyasîn. Vêca da ku em misilmanên rast û durist biniyasîn divêt em bersiva vê pirsiyarê bideyn, dê çewa biye misilman? Li ber vê egerê min ev pertûke hilbijart ku bi karê wergêrana wê rabim bo zimanê kurdî û da xwendevanên kurd û bi taybetî xwendevanên zarê kirmanciya jûrî anku behdînanî mifay jê wergirin û her wesa pertûkxana zimanê kurdî zengîn bibît bi nivîsînên ayînê Îslama pîroz. Spas bo Xwedê ku ev derfete daye min ku ez jî pişikdar bim bo belavkirina peyama Îslamê. Û spasî hemî bo Xwedêyê hemî cîhanan. Wergêr. Bismillahirrahmanirrahim. Spasî û pesin bo wî Xwedayî yê Quran bo bendeyê xwe înaye xwarê û çi xwarî û kêmasî nekiriye tê de. Ji hemî kêmasiyan pak û paqij e, Xwedanê gaziya heqiyê, ewa gelek pîte pêday û belavkirina wê kiriye erk li ser milên me. وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Bila hîn hemî bibine miletek daxwaza qenciyê bikin û fermana çakiyê bikin û xelkî ji xirabiyê bidene paş û her evene serfîraz. Û şehdeyê didem ku çi xwedawend nîne ji bilî Xwedê, ew Xwedêyê bi tinê û yê bê heval û hûgir, ew Xwedêyê Quran hinartî û Îslam bi temamî diyar kirî. وَيَأْبَى اللّٰهُ إِلَّا أَنْ يُتِمَّ نُورَهُ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Û Xwedê nahêlît heta ronahiya xwe temam neket û bi ser neêxît, xwe eger gawiran pê nexweş jî bît. Û şehdeyê didem ku serwer û xweştiviyê me Muhammed pêxemberê Xwedê ye, peyam gehandin û emanet dan û amûjgarî li ummetê kirin û di tariyê de înane der û xebat kir di rêka Xwedê de ta ku rastî bû hinatî. Silavêt Xwedê li wî bin û li malbata wî û hevalên wî û jinên wî û li ewên li dîv wî hatîn yên bawerî pê înay û çi zordarî negihandîne baweriya xwe, êminî bo wan û ewên yêthatîne rasterêkirin. Û li piştî vê çendê ey birayên misilman, erê çi nizimtirîn sinûr heye ku mirov bibîte misilman? Bi ramaneka dî dê çawa bime misilman û dê çawa misilman bîte misilman her wekî Xwedayê hemî cîhanan gaziya bendeyan kirî ku li dî fermanên Xwedê biçin. Erê çi sal û xetên taybet hene ku ev mirove bi Îslamê bête niyasîn? Gelî birayan, em hemî dibêjîn em ji misilmanan în, lê gelek ji me eger ne hemî xwe didanên ji Xwedan baweran û ev e jî pileka berztir e. Werin da bibînîn eger kiryanên me digel Quran û rêbaza pêxemberî hatine hev pîvan aya em ji misilmanan în û nizimtirîn sinûr çi ye ku kiryarên kêmtir jê nehêne qebûlkirin. Da ku her êk ji me bibîte misilman. Du xalên mezin û du stînên mezin yên heyn da ku mirov bibîte êk ji misilmanan. Pêxemberê xweştivî silavên Xwedê lê bin di fermûdeyekê de ku ez bawer im kes nîne ji milyarek û 300 milyon misilmanan ev fermûde ji ber nekirbît. Çunkî fermûdeyeka sivik û sanahî ye ku tê de dibêjît El-muslimu men selime el-muslimune min lisanihi ve yedihi. Misilman ew kes e yê misilman ji ezman û destê wî diparastî bin. Ev stîne her wekî bêjîn ev e misilmaneke bi saloxetên diyar û berçav û eger ev pirse hate berovajîkirin her wekî zanayên lojîkê dibêjin an ku vê hawkêşê berovajî bike dê bîte her kesê misilman û civak ji ezman û destê wî nediparastî bin ew kesekê em xwe bi Xwedê diparêzîn an ku ew keseke kesekê ne ji misilmana ye. Vêca ey birayê min, eger te kiryarên xwe yên heftiyekê dûrpêç kirin li eyîniya çûyî ta ku vê eyîniyê erê misilman ji ezmanê te ji xeybet û fesadî û behsê namûsa xelkî diparastî bûn. Her wek min gotî li berî nûke, hevalên pêxemberî silavên Xwedê lê bin, daxwaza lêborînê ji Xwedê dikir demê wan xeybeta zelamekî yan jinekê dikir. Ev ca tu çi dibêjî bo me û spas bo Xwedê yê kesê wek wî kerb ji xirabiyê venabin. Em xeybetê bi kom dikin an ku xeybeta xêzanekê hemiyê dikin û eşîretekê û xeybeta bajêrekî dikin û xeybeta welatekî dikin û xeybeta misilmanan hemiyan dikin û vêca eger her êk ji vê xêzanê hat yan ji vî bajêrî yan ji wê eşîreta henê yan vî welatî li roja qiyametê û her êk ji wan 10 xêr bi tinê ji xêrên min birin. Tu bi Xwedê key çend 10 xêr te qazanç kirîne li dinyayê da ku biçin. Pêxember silavên Xwedê lê bin dibêjît Etedrûne menîl muflîs? Hûn dizanin yê bê pare kî ye? Gelî birayan, hûn dizanin arîşa me çi ye di van rojan de? Arîşa me ew e me gelek fermûde û ayet û ehkam yên li ber kirîn. Lê em cêbecê nakeyn û me baweriya înayî lê me kiryarên baş nekirîne û mercê çûna di nav biheştê de ew e amenu ve amilu salihat bawerî îna û kiryarên baş kirin. Vêca divêt kiryarên baş bikin û ew kesê bawerî înayî ku xeybet guneheka mezin e lê ezmanê wî jê nerawestiyaye dê çawa bît. Vêca pêxemberî silavên Xwedê lê bin got Etedrûne menil muflîs? Hûn dizanin yê bê pare muflis kî ye? Ewan got Men la dirheme lehu ve la dînare ya Resûlallah. Ew kes e yê ne dirhem û ne dînar heyn ey pêxemberê Xwedê. Pêxemberî silavên Xwedê lê bin got La el muflisu men caa yewmel qiyameti bi salatin ve zekatin ve heccin ve birrin ve sadaqa. Ne yê bê pare muflis ew kes e yê li roja qiyametê diêt bi nivêj û zekat û hec û çakî û xêran û bi vî rengî û ji hemî dergehên başiyê lê شتم هذا وسفك دم هذا وأخذ من مال هذا وخاض في عرض هذا فيأخذ هذا من حسناته وهذا من حسناته فإن فنيت حسناته أخذ من سيئاتهم فطرحت عليه فطرح في النار. Qisên nerêk yên gotîne vî û xwîna vî ya rijandî û porê vî yê birî û behsê namûsa vî ya kirî, vêca ev e di ji xêrên wî bed û ev e ji xêrên wî, vêca eger xêrên wî bi dîmahîk hatin dê ji gunehên wan betin û ev gunehe dê kevne ser wî û dê kevîte di nav agirî de. Ji ber vê çendê hindek zana dibêjin, êk xeybet di nav ayînê Îslamê de xwedanê wê xêrên 700 nivêjên ferz yên hatine nivîsandin û qebûlkirin dê ji te betin. Vêca tu bi Xwedê key çend 700 nivêj te kirîne û ev guneha mezin ezmanê me hemiyayê li ser rahatî ji bilî wî yê Xwedê dilovaniya xwe digel kirî. Û ev guneha henê li ser ezmanan bû. Vêca werin bû men selimel muslimûne min yedîhî. Yê musilman ji destê wî diparastî bin. Eger di civaka îslamî de bertîl xûrek hebû û bi taybetî endazyarekê rawêjkar, demê diê de avahiyekî ji te werbigirît dibêjît ev e neyê wek hev e digel sal û xetan de, lê eger hindek pare li ser mêzê dîtin, ev avahiyê henê dê bi şiyanên xwedan şiyanî wek hev bît digel sal û xetan de. Musilman ev rû yê bi xwe dikenin. Çunkî pêxemberî silavên Xwedê lê bin Xwedê ew tiştê ne berçav bû diyar dikir. Her wekî yê digel me dijît. Dibêjît, Sewfe ye'tî zemanun ala ummetî yusemmûnel herame bi xeyrî esmaîhî. Dê zemanek di ser ummeta min de hêt, hindek navên dî dê danêne li ser heramî. Vêca bertîl di van rojan de ya bûye bexşîn, bexşîş, şirînahî, diyarî. Vêca bêje min li kîrê ev nave hatin, şirînahî ji şirîniyê hatiye û bexşîn ji merdîniyê? Ev çende her wekî wê ye dema welatên Rojavayê dibêjine wan musilmanên dîndar tundrew yan tîrorist û em wan şermezar dikeyn û me pê nexweş e demê Rojava van navên henê bo me didanêt. Vêca boçî em xwe şermezar nakeyn û me pê nexweş nîne demê em heramî bi hindek navên dî pênase dikeyn. Û li vî serdemî gelek navên ciyawaz yên ber belav bûyn û pirsa helal û heramî di nav mêşkê me de ya berze bûy. Ji ber vê çendê demê kesek çûye nik Umerê kurê Ebdulezîzî Xwedê jê razî bît û gotî ev e diyariya te ye mîrê xwedan baweran. Mîrî got ez diyariya wernagirim. Vêca ewî jî got Pêxemberê Xwedê diyariya wergirtî ey mîrê xwedan baweran. Umerî got Birayê min, ew bo pêxemberê Xwedê diyarî bû lê bo me bertîl e. Raman. Erê pêxemberê Xwedê silavên Xwedê lê bin nivêja nîvro kêm dikir û dikire du rikaet bo wî kesê diyarî pêşkeş kirî? Yan gotiye em ji rojiyên Remezanê li te xweş bûyn? Pêxemberî silavên Xwedê lê bin bertîl wernegirtiye. Serwerê me pêxemberê Xwedê silavên Xwedê lê bin dibêjît hedayal ummalî xulûl. Diyariyên karbedestan xiyanet in. An ku dê xiyanetê ji xwedanê xwe ket û dê havête di nav agirî de li roja qiyametê. Û demê pêxemberî silavên Xwedê lê bin kurê Luteybiyey firêkiriye zekatê, gotî ev e bo hewe ye û ev e jî diyariya min e. Pêxemberî silavên Xwedê lê bin gotî. Nursilu l-wahide minkum liyetiye bisadaqati n-nasi feyekul hâzâ lekum ve hâzâ uhdiye iley ew qed celese fî beyti ebîhi ve ummîhi ekâne yuhda ileyhi şey? Em êkî ji hewa firê dikeyn da zekatê kom ket û dibêjît ev e bo hewe ye û ev e jî diyariya min e. Vêca eger li mala dayik û babên xwe rûniştibaye da çi diyarî bo wî hên? Vêca ev fermanberê bertîlxor demê xwedanê kompanyayekê diête nik da avahiyekî jê werbigirît û nevêt para bidet endazyar dibêjît ne ev avahiye neyê wek hev e digel sal û xetan de. Çunkî ev zalame neyê wek hev bû digel berîk û hejmara wî ya bankê. Vêca vî fermanberê bertîlxor kompanyayên dî û birayên xwe yên dî jî wek xwe xirab kirin û paşî dê civakî jî xirab ket. Pêxember silavên Xwedê lê bin derbarey wê gemiya civakî dibêjît. مثل القائم في حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة. Metela wî kesê li dîf fermanên Xwedê diçît û wî kesê li dîf neçît wek metela miletekî ye ku berîkanê dikin li ser gemiyekê. Anku ew mirovê li ser rêka Xwedê diçît û ew mirovê dikevîte di nav wan karên Xwedê heram kirîn wek komeka mirovan e berîkanê ya kirî. فصار لبعضهم أعلى السفينة ولبعضهم أسفلها فصار الذي في أسفل السفينة يقولون علينا ألا نؤذي الذي فوقنا فسنخرق في نصيبنا خرقا من أجل الماء فماذا يعمل الذي في أعلاها؟ فإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا وإن تركوهم هلكوا وهلكوا جميعا. Serê gemiyê bû behra hindeka û binê gemiyê bû behra yên dî. Ewên li xwarê digot em eziyeta ewan nakeyn ewên li hindavî me, belku em dê kunekê li binê gemiyê keyn ewa bûye behra me, ji bo avê. Vêca ewên li serê gemiyê dê çikin? Eger destê ewên li xwarê bigirin û berev çakiyê biben dê rizgar bin û dê hemî rizgar bin. Û eger ew wesa hêlan dê di hîlak çin û hemî dê di hîlak çin. Eha eve ye li me rûy didet. Em yê di nav gemiya civakî de. Eger me gunehbarê êkê hêla guneha biket, me endazyarekê rawêjkar yê dizîker û bertîlxor hêla û me parêzerekê dizîker hêla diziya li xelkî biket û me êkem fermanberê dizîker hêla, vêca demê me ew hêlayn û me destê wan negirtî û berev çakiyê nebirîn civakê me wekî wê gemiyê lê hat ewa ewên li xwarê kunek lêkirî ji bo avê û digot ev e behra me ye û milkê me ye û dê wê keyn ya me divêt. Eha li wî demî hemî dê di hîlak çin heta ew kesê baş jî dê xendiqît. Lê her du kom gelek jêkdîr in. Yek yê xendiqî û cihê wî dozex e çunkî gunehbar e û yê dî jî yê xendiqî û cihê wî behişt e çunkî şehîd e. Lê destê gunehbarî negirtiye û berev çakiyê nebiriye, vêca wî ew siza da û xendiqand. Û eve ye layenê berçav. Ez yê parastî bim ji ezman û destê te û tu yê parastî bî ji ezman û destê min, vêca namûs dê di parastî bin û pişt jî dê di parastî bin. Û ew ayeta derbarey layenê ne berçav an ku yê veşartî, Xwedê Teala dibêjît li sûreta El-Beqere. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Kî dê xwe ji rêka Îbrahîm dete paş, ew nebît yê xwe bikete sawîlke û bi rastî di dinyayê de me ew anku Îbrahîm hilbijart û ew di axretê de jî ji kêrhatî û serrastan e. Bi wan bêje demê Xwedê gotiyê xwe bisêre min anku li ber fermana min raweste. Got, Min xwe sparte Xwedanê hemî cîhanan. Ramana spardinê anku el-Îslam di vê ayetê de çi ye? Spardin li vêre xwişkandina dilî ye bo hemî fermanên Xwedê Teala. Îbrahîm kurê xwe vekuje û jina xwe û kurê xwe bibe nihalekê bê şînkatî li nik mala Xwedê ya Muherrem. Vêca êkser xwe dişkînît bo fermana vekuştinê û jina xwe û kurê xwe dibete wî cihê pîroz û herwesa helwîstê Hacerê helwîstekê ecêbgirtî ye. Çunkî çi jin nîne danûstandina zelamê xwe neket demê daxwazekê jê diket û nehatiye selmandin di pirtûkên mêjûyê de û yên jiyannameyan de û ez di nav gelek pirtûkan de geriyam û bi taybetî pirtûkên ravekirinê min nedît ku Hacerê pirsiyarek ji Îbrahîmî silavên Xwedê lê bin kirbît. em dê kî veçîn? Ev pirsiyare jê nekiriye li dirêjahiya rêkê li Filistînê ta ku gehiştîne Mekkehê. Vêca ey zelam, erê dê şê li rojekê biçiye jûreka dî bêy destûriyê ji jina xwe bixwazî? Ey Semyan! Lê dayika Îsmaîlî Xwedê lê xweş bît û silav li kurê wê û pêxemberê me bin, çi negot? Lê demê gehiştiye Mekkehê û zanî ku zelamê wê dê wê û biçîkê wê yê şîrxwor bi tinê li vî cihê çûl hêlît, êk pirsiyar bi tinê jê kir. Ew jî eve bû, Erê Xwedê fermana te kiriye bi vê çendê ey Îbrahîm? Gotî belê. Û ya ecêbgirtî ew e demê gelek misilmanan divêt nimûnekê bînin bo xîreta jinê vê çîrokê dikene nimûne û ev e ji nezanînê ye çunkî çîrok dibêjît Hacerê pirsyara zelamê xwe kir erê Xwedê fermana te kiriye bi vê çendê? Û demê zanî ku Xwedê fermana wî ya kirî got me berze naket û demê Îbrahîm silav lê bin hatî da ku Kurê xwe vekujît çi rûy da? Şeytanî got, Ey Îbrahîm, dê kurê xwe vekujî û êkanê xwe û pirteka mêlaka xwe piştî bo te ji dayik bûy di vî jiyeyî de, çawa dê te biçîk hebin piştî wî? Belê gelî bira, ev helwîste dijî sirûştê mirovî ye. Lê demê Îbrahîmî fermana vekuştina kurê xwe dîtî di xewnê de û xewnên pêxemberan wehyî û ferman e ji Xwedê Teala, Îsmaîlî silav lê bin got, Fenzur mâzâ tera, qâle yâ ebetî if'al mâ tu'mer setecidunî înşâ'Allâhu mine's-sâbirîn. Vêca berê xwe bide ka tu çi dibêjî. Îna got, Babo wê bike ya fermana te pê hatiye kirin. Xwedê hez ket dê min ji bênfireyan bînî. Û paşî got, Di harîkariya babê xwe biket di vê çendê de. Ey babê min, rûyê min danê erdî, eger te berê xwe da min, da dilê te bi min ve nemînît. Û neşêyî fermana Xwedê cêbecê bikey li ser min. Û min baş girê de, eger te ez vekuştim do çipkên xwîna min cilkên te pîs nekin. Birayê misilman, erê em misilman în, tu bi Xwedê key eger te fermanek li kurê xwe kir du caran yan sê caran. Çunkî ew dê bêjîte te, Ey babê min, boçî tu fermana min bi tinê dikey û te ji bilî min yêt heyn? Bêje birayê min, yan xwişka min, yan tu here. Birayê min yê misilman, bi tinê berê xwe dana serûçavê dayik û baban peristin e û her kesê bi mezinahî û bi nefret berê xwe bidete serûçavê dayik û babên xwe, milyaket dê erşê Xwedê girin ji tirsa ku bikevît ji ber tûrebûna Xwedê, ew Xwedê yê ji hemî kêmasiyan pak û paqij. Pirsiyar, Boçî bêdiliya dayikûbaban? Bersiv, Çunkî me xwarina heram yan ya guman tê de ya daye zarokên xwe û me tirsa Xwedê di dilî de nebûye demê me ew xwedan kirîn. Ji ber hindê ev çende çêbû. Kur yê li bin deselata dayik û babên xwe derkeftî û kiç ya li bin deselata dayik û babên xwe derkeftî. Eger me hevjînek, zavayek bû îna dibêjît, Ne ne ez bi rêka klasîkî şî nakem. Her wekî te û dayika min şî kirî. Û eve jiyaneka serkeftî nîne. Û sîn bi Xwedê jiyana me neserkeftî nebû û xirab nebû heta ku me ew rêk hêlay ya bab û bapîrên me pêşî kirî. Rêja berdanê di nav welatên erebî de ji 18 ji sedê gehişte 26 ji sedê. Û eve li welatên îslamî ew ê niyafere xêzan xwe biparêzît. Boçî ev tişte heye? Yan ji ber xwarina tiştê guman tê de yan ji ber xwarina heramî yan netirsiyan ji Xwedê Teala. Xwedê Teala dibêjît we aslahna lehu zewceh an ku me jina wî çak kir bi biçîk ê xist. Agadar be. Kê jina wî çak kir? Anku bi biçîk êxist. Ew Xwedê ye. Boçî? Innehum kanu yusari'une fil xeyrati ve yed'unena rexeben ve reheba ve kanu lena xaşi'in. Çunkî bi rastî wan lez li xêran dikir û ji tirsa îzaya me û temayî bo nîmetên me dua ji me dikirin û wan bes bo me xwe dişikand û li ber fermana me dirawestiyayî bûn. Vêca xweşikandina serûçava bo Xwedê û teslîmkirina her tiştekî ji dilê bendeyî bo Xwedê Teala eve ye Îslam. Ji ber vê çendê ez dê şirovekirineka rûn û aşkira û berfirehtir deme te. Ew tiştê xelkî dilteng diket di van rojan de rizq e û guhê xwe bide van peyvan. Dinya du tişt e, tiştek bo te ye û tiştek bo kesekê dî ye. Anku dinya yan rizqeke bo te yan jî rizqeke bo kesekê dî. Vêca ew rizqê behra te tu neşê bi dest xwe ve bînî li berî jivanê wî û li berî demê wî. Sûnd bi Xwedê eger hemî eger amade bûn û di berjewenda te de bûn, tu vî rizqî û vî tiştî bi dest xwe ve naînî heta ew dem neêt yê Xwedê viyayî û bi wê rêkê ya Xwedêyê bendeyan viyayî. Û sebaret bi wî tiştê behra kesekê dî hizirê lê neke, çunkî ne rizqê te ye. Çawa rizqê te nagehîte kesekê dî, wesa rizqê kesekê dî nagehîte te. Vêca demê tu fermanberekê bertîlxwor yan dizîker dibînî nebêje ez neşêm dûr bêxim û nebêje birîna stûyan û ne birîna rizqan. Tu rizqê wî nabirî, belkû tu dareka pîs ji vî dezgehî dibirî û divê tu agahdariya xelkî bikey ku li wî hişyar bin, çunkî ew dizîker e. Lê piştî tu wî şîret bikey bi nihênî carekê û du caran. Vêca eger waz neîna û guhê xwe neda şîretan li wî demî divêt ev endamê pîs bihête birîn. Da wekî wê gemiyê lê neêt ya pêxemberî silavên Xwedê lê bin, em agahdar kirîn ku nehêlîn ew kesên li binê gemiyê kunekê bikin li cihê behra wan. Fe in terekûhum helekû we helekû cemî'en we in exezû ala eydîhim necew we necew cemî'en. Vêca eger wan hêla ew wî karî bikin dê di hîlak çin û hemî dê di hîlak çin û eger destên wan girtin û beref rêka rast birin dê rizgar bin û hemî dê rizgar bin. Vêca çawa rizqê te nagehîte kesekê dî, wesa rizqê kesekê dî nagehîte te û çi caran rizqê kesekê dî nagehîte te. Belku eger dizîker bêhna xwe fireh ket heta rizqê wî bigehît da ew rizq diêt ew ê dadizît lê li dergehekê helal lê ew lezê ji wî tiştî diket ew ê li nik Xwedê. Hêvîdarîn Xwedê tu rizqê me bidey û bereketê bêxiye di nav jiyê me û rizqê me û tu helal bikey ey Xwedayê hemî cîhanan û me bikeye misilmanên rast û dirust û silavên Xwedê li serwerê me bin Muhemmedî û malbata wî û hevalên wî hemiyan û sipasî hemî bo Xwedêyê hemî cîhanan.